Yek ji rojên dîrokî yên ku ji bo Rojavayê Kurdistanê ku rojeke bêêş bû, di yazdehê Adara 2014an de di wextekê ku welatiyan xwe ji bo bîranîna merasîmên bîranînê yên ji bo duwazdehê Adara 2004an amade dikirin de, çeteyên DAIŞ'ê li bajarê Qamişlo êrişê navenda şaredariyê kiribû û di encama vê êrişa çeteyên DAIŞ'ê de 10 xebatkar, 10 endamên şaredariyê şehîd bûbûn. Bi rasthatinê re jî êdî şehîdên şaredariya Qamişloyê hatin bibîranîn û li aliyeke din piştî ku êrişên çeteyên DAIŞ'ê şaredariyê bi awayeke hîn xurtir, bi biryardariyeke hîn xurtir xebatên xwe yên ji bo xizmetguzariya gel da pêk anîn. Di vê çarçoveyê de nûçegihana me Raperên Elî û hevala me ya kameravan Gulê Hacî raporek taybet amade kirine. Em lê temaşe bikin. Hê jî birînên wan nehatine pêçan. Emîne Mihemed yek ji avakera destpêkê Şaredariya Gel a Qamişlo bû. Ji Emîneya şehîd tenê çend wêneyên wê yên zarokatiyê mane. Çimkî 11 Adara 2014 di êrîşa çeteyên DAIŞ'ê li ser avahiya şaredariyê de şehîd bû. Dayika wê Ayhan li ser gora keça xwe wê bi bîr tîne û bi van gotinan hest û êşa xwe ya bi salan derdibirîne. Got her dibê yazdehê Adarê weke got nû şehîd dikevin. Nû birînê me divebin. Serê sibê ez rabûm, min têlefon danî, min danî ser wa leqtê wê û kezeba me şewitî min got keça min weke îro tu li dinyayê hê tu li dinyayê bû. Deh sal derbas bûn keta yazdeha de û em Em dawa kezeba xwe şewitî em dijmin dikin. Bê çilo kezeba me şewitî em jî dawê li wa dikin û heta em sax in û heta geya ser singa me rabê jî em zarokê xwe ji bîr nakin. Got zarokê me ne sûnc û ne sebeb û li wa kirin. Û hêviya me ma Xwedê, Xwedakî me heye dê Xwedakî me heye. Wê rojê di çeteyên DAIŞ'ê êrîşî Şaredariya Gel a Qamişlo kir. Destpêkê gule li xebatkaran reşandin, bombe avêtin odayan û piştre teqemeniyên bi xwe ve jî teqandin. Di vê komkujiyê de 10 endamên şaredariyê şehîd bûn û hin jî birîndar bûn. Ev komkujî piştî demeke kurt ji ragihandina Rêveberiya Xweser li sê kantonên Rojava hate kirin. Li şaredariyê bi israreke zêdetir a ji bo rêxistinê û berfirehkirina çarçoveya xebatên xwe ji êrîşê re bû bersiv. Şaredariya ku berê xizmetên wê sînordar bûn, bû zemîna damezrandina şaredariyên li Bakur û Rojhilatê Sûrî. Her wiha bû tovê ku Desteya Rêveberiyên Herêmî ya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûrî pişta xwe bidê. Vê gavê ev pergal ber bi avakirina yekîtiya şaredariyan ve diçe, ji bona wê jî amadekariya hilbijartinan tê kirin. Li gorî Hevpeymana Civakî ya ku di Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de hatiye erêkirin, rêvebiriya xwecihî ji desthilatê, ji Meclisê Tenfîzî, ji yê Teşrî'î wekî hêzekî civakî ku temsîla gel bike û biryar û îradeya gel ji bo xizmetê temsîl bike û wê xizmetê jî pêşkêş bike. Bi vê armancê niha jî qanûna belediya ya şaredariya ya nû me pêşkêşî Meclisê Gelan kiriye ku were erêkirin gorî Hevpeymana Civakî û di dema bê de jî hilbijartinên rasterast ê tenê ji bo şaredariya pêş bikevin ku şaredarî rast temsîla demokrasiyê bikin, temsîla edaletê bikin û karibin rast jî xizmetekî gel gorî daxwazê gel û ew kes jî wê nûnerê gel bi xwe bin. Şaredariya Qamişlo Îlûna 2012 hate avakirin. Vê gavê li 18 taxên bajêr xizmetê dike. 315 karker û 35 erebe ji bo paqijkirina bajêr hatine erkdarkirin. Salane bi dehan proje yên kanalîzasyon, av û ziftkirinê pêk tîne. Niha ji şaredariyekê 57 şaredarî li kantona Cizîrê xizmetê dikin.